Ez baş dansê dikim. Wê rojê Leriyê Spî hingî pesnê xwe dida û digot, Ez pir xweş dansê dikim. Marvînê Kumik êdî aciz bûbû. Ez reqswanekî raserîn im. Dîn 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 tepa tepa tep. Mesele ev e ku tu pê xwe çawa bi kar bînî. Lê ev ji bo kurmekekî pir zor e ha. Mala min ê, em ê bibînin ba kaca tu îşev balûyê de çi bikî. Dixwazî bibêjî çi? Tiştekî nabêjim. Tenê ez meraq dikim bê tu yê çawa ji xwe re partnerekî bibînî ku pê re bireqsî, yanî bibî nexweşikbûna xwe. Berê her tiştî ez ne nexweşik im. Cahrekî yekî ji min re gote bo rûyekî te yê pir balkêş heye. Erê, erê çawa? Ez rast dibêjim. Tu yê bibînî. Ez ê îşev di baloyê de vê yekê ispat bikim. Him, werin em bikevin şertê. Ez dibêjim tu tu kesî nabînî ku bi te re bireqisê ji bo îşev. Temam em ê bibînin. Lerî pêşî çû cem Betiya Moz ku bi henekê xwe yên xweş bala wê bikişîne ser xwe. Û tu dizanî ku çima şemal qet naçe mala kesekîn din. Ya rast ez qet li ser vê yekê nefikirîbûm. Ji ber ku berî her kesî bikevin hundir heta ku pê xwe pexij bikin. Ji xwe roj wî here ava. Pir xweş bû. Her wiha tu jî şimikekî bixe piyê xwe. Min hê nû her şiqal kir. Min tonikeke nû ya por ceriband. Tama wê berbat bû. Tu dizanî tu îro pir bisiwîdî. Ji bo baloyê îşev min soz nedaye ci kesê. Min şika min. Ez du saetan pê le bikîm heta min ew paqij kir. Larê berê xwe dabû malê, di rê de rastî Grêtayê hat, ku wekî her tim bi baldarî name Ez dibî dixwend. vê cara şeşiya nekim. Silav bi te hevalê kulî. Name hene ji vir e? Nînin. Ez di benda nameya zarokekê dê wim, lewma min pirsî. Wa, bira! Helbet! Min zarokên dêwan li ser tiliya xwe dilîstikandin. Min çi emir bida wan wêga wî bi cî dianîn. Wow! Lê rojekê yek li ber min rabû û xwest min di nav destê xwe de bipeçikine. Hê jî ew têlî wî qirasê li ber çavê min in. Ji bo ku wî xilas bikim min bi qewdekê porê wê girt û berneda. Lê dûra milê min hingî qerimîn. Hindik mabû ku bi hewayê biketima. Lê min bi dirên xwe ber xwe da. Werê ha! Nikarim bawer bikim. Xuyayê Bartlê yê pîzang ji salê ye re gotî şeytanoka bilîçik. Baş e, tu îşev bi min re têyî em li baloyê bi hev re bireqisin. Bireqisin? Ez û te? He? Xwedê neke. Hay yanî mixabin nikarim. Yekî din ez dawet dikim loma. Ne ku tu nexweşikî û ez naxwazim. Piştî ku cara duyemîn jî têk çû, Lerî pir li ber xwe ket û hêdî hêdî hêviya xwe dibirî. Qey bi rastî jî ez nexweşîk im. Belkî jî Gereta û Marvin rast dibêjin. Ha? Hmm. Nexwe dibe ez hinekî xwe biguherim baş e. Hmm. Ha. Ew. Hmm. Ah, oh, oh. Em misteke dara çamê pir delal e. Dike ku ez mîna yekî esî zêde xuya bikim. Piştre cesaret hat Lerî û qerar da ku here cem kêzika herî xweşik a baxçeyî. Belê. Roj baş Wendy. Ev çi hal e? Te xwe xistiye dirovê cenawarekî. Kêfa te ji şiklê porê min nû re hat? Ha? Wendyê ewilî xwest bi hîrehîr pê bikene, lê dû re got ez henekê xwe pê bikim çêtir e. Kê gotiye? Min pir jê hez kir. Kiriye ku riyê te pir ew xuya bike. Balkêş? Ha, erê, tam peyva ku ez lê digeriyam ev bû. Tu pir xweşik xuya dikî, ha? Ha. Rast dibêjî. Helbet. Heke tu bixwazî em bi hev re herin, em ê bibin partnerê herî xweşikî ya baloyê îşev. Çi? Qey tu ji xwe re xewnan dibînî bêhişo? Tu dibêjî qey ez ê xwe li ber hemû kêsikên baxçe bihetikinîm? Te haydê bi riya xwe de here. Ez maf bûm. Mervîn wî di şertê de bi ser bikeve û baş dizanim her kes wî tinazê xwe bi min bike. Te zilamê min qetand. Bibore baran sekîne bi xatirê te. Hê, ka deqîqî. Lerî ji nişka ve bîr anî ku derdê wî û Sûziyê yek e. Her kesî xwe ji wê dûr dixist, ji ber ku ne xweşik bû. Suzê, min dilê te hişt ne wisa? Zanê ku min vê kaşê nêzîktir li te nihêrt, min dît ku tu ew qas jî xirab nexuyaye. Ez dixwazim tiştekî pêşniyarê te bikim. Xuyaya ew lerê pozbilind ji dêvila ku têkçûna xwe qebûl bike ji fediyan nikare ji malê derkeve. Binêr! Ji bo te kêfa min hat. Lê mixabin te tenê partnerekî pîrebok dîtiye ji xwe re. Her bijîn, aferin ji we re. Çi delal direqisin, ez pir Ev kêfxweş qestengên bûm. kijî hebe dikare wisa bireqise. Kêzikên me yên rindek heta wê rojê tu carî nedîtibûn ku du heval hewqas xweş direqisin. Û her wekî ku hûn jî dikarin texmîn bikin, Leriyê Spî û Sûziya Tevnepîr bûbûn serkeftiyên wê şevê.